Şêx Emîn, Momê Opa Zeîm Şêx Ehmed wê Kurdistan Efrînê çêbûye emden muteemîden bidûn sebeb bidûn çî îşta pero Hurû jî ê cerîme kiriye berdane çûne birayê Opa û zilamê Opa girtine kirine hepsê êtî cerîmeyê hinda bikin. Kijan dînî dibe kijan wijdanî dibe Di tarîxê de canawe diyar e çêbûye. Opa Şêx Ehmed jar jê kirine û 60 kêr jî lê dane. 60 kêr. Cara cinsî hewa ber lê dayî. He, ev çi dil tîne? Ka hiqûqil însan, ki mujtema duweliyê, kanî îtîlaf, kanî însaniyet muxlîs, ka heq û hiqûq. He, esas heq û hiqûqê alemê giyaye bes heq û hiqûqê me tire yo. He, çiqas cerîme tên serê Efrînê. Efrîn înhar bûye. Efrîn rû rûyê şûnda derê xirab dibe. Bêj minezemê tê de gîr habîne. Nehatine Efrîn birêvo bin, hatine Efrînê xirab bikin ji binî de. Efrîn bûka çar parçe Kurdistanê ye, hûn çi zanin? Tarîx zane, tarîx îspat dike Efrîn bûka çar parçe Kurdistanê ye. Ne ji Efrînê be çar parçe Kurdistan tune ye. Efrîn cihê zilama ye, cihê xurta ye, cihê mêra ye, cihê hereka kurdî ye, cihê zilama ye. Efrîn hiro înhar dibe, birê min rû rû înhar dibe. Ma nabînin. Ez dixwazim Nezamê Duwelî, Hiqûqê Însan, Umum Mutehîde hevna vê tiştî rabin, heqî me heq bikin, wî vê cerîma kirî mehkemê din cezayê xwe çiyê pê din. Diyara tarîxê de cinsî hewa jin bera îdam kirine, berê jarjê kirine me eger şêst kêlê xistîye, 300 gramî zêr hindî hebî birine, pereyê birine, agir berdine mala wê. Çiyan tikî dibe werin hewazin, ne li dînî Mesîh dibe, ne li Zebûrê dibe, ne li Încîlê dibe, ne li dînî Muhemed dibe. Bes na li dînî Muhemed dibe, li dînî giya nabe bes dînî Hemed dibe. Û bi eslen jî hevna hatine Efrîn rê bibin, hevna hatine Efrîn xira bikin, xira bikin, xira bikin berê ezîz. Ez we re rastê dibêjim. Û ez bomîniya xwe dikim hiqûqên însan, mezemetê diwelî, hereka kurdî bira berbariyê me rabin, mala me wî çend cerîme çin serê me. Kurê birayê min li çata Emara, li çata Babeta û kurê mamê min va her di çûn kurê mamê min sed qurşî lê xistin. Kurê birayê min sed qurşî lê xistin, sed. Ma vî çi kiriye? Em der mutehemî ez îşte pera. Di mesele pere ye. Em ne hatine Efrîn talan kin. Efrîn xira bikin. Birê ezîz. Ez dixwazim îşte hûn ber barî me re rabin, hûn heqî me heq bikin, hûn pişt me rabin. Û zûr spas ji we hemiya re.